Ev tir ji gêçan re nema. Ev pendek kurdî ya gotinên pêşiyan e, ka em bê bi hev re nas bikin bê çîroka yê çi ye. Tê gotin ku mirovek hebû xanî wî tije kêç bûbûn, kêç. Rewşa wî ji ber van kêça tune bû. Rojekê ji roja ne li malê, ka bê li nav zadê xwe yê, li nav zeviyê xwe yê, ne li malê, ne li gund e. Gava tên gund ji xwe hemxakî tên pêşiyayî dibê em nizanim ê çi ji te re bêjin. Ew ji wan dipirse ka bêjin çi heye? Dibê agir bi xaniyê te ket. Ew jî kêf dike dibê of ev tir ji kêçan re nema. Ev kengî tê gotin gava ku tiştek gelek îşkencê li te bike û carekê ji caran ev îşkence here biçe lê tiştekî te jî bi xwe re bibe. Yanî ku tu jî tiştek ji cem te here, tiştek ew jî xoşewîst be li cem te, tê bê xem tune. A girîng ku ew tiştê îşkence digihandin me ku ew çû. Ev di vê rewşê tê gotin. Wek min got ev gotinên pêşiyan e, pendên kurdî. Dubare tê gotin ev tir ji gêçan re nema.